الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال برام لدرسها ما يجويدا ما بحث كر انه پیغمبر عليه الصلاه والسلام ترك الطائف وش طائف فقرام دما قوديت جو انه اهل مكه دستي خولي دريش كرن والبشتگیری گت گرام دبلي پیغمبر عليه الصلاه والسلام دما جو فقرام نكها يا اخوان پیغمبر اهل طائف بي باور نكرن واهل طائف سروي دم تعدلي كرن وقد بجد بردانه او ایشان الوليدان پیغمبر عليه الصلاه والسلام فقرام كيم ودريبي قالك اشكستي بو جبي بركت لها حادثه كي بو بشتي بقرا پیغمبر عليه الصلاه والسلام گوش طائف فقرا غمگین بری ویناكي خديجه وفاته خديجه چندین برد پیغمبر عليه الصلاه والسلام شێری بوو پێرەکاوی بوو یا گۆ پشتی دیاویت کرد. بەری وێ ناکەی ئاوی پێخەمبەر عەلەیهی سڵات وسەلام وەفات بوو. چەندی ئاوی بەردی شێری بوو ئاوی وی کرد پشتگیریاوی کرد. مواجهام بەری وێ ناکەی سێ ساڵان مقاطعە بوو. خەڵکی قوڕەیش مقاطعە پێخەمبەر بەنو هاشم کرد و ئەصحاب پێخەمبەر عەلەیهی سەلام کرد. دەبێ دەنێ وەلێ بێ. ژنە خۆشی کرد چوو نەخۆشی کرد چوو نەخۆشی کرد چوو نەخۆشی کرد. ئەدن سادێ هەلاکێ بوو. چ دل سەردەیە تەحەمولا بێت شهابکی خۆت تعالی خواست کو سەر دلێ پێخەمبەر عەلەیهی سڵات وسەلام هەندێکی سپرین بکێ. رابووم ئەو دەرخستە سەیرانەکەی ئەو دەرخستە سەیرانەکەی ئەو سەیرانە هانا د تاریخ هم مسلمانە دا و د تاریخ پێخەمبەر دا شتێکی گەلەک ڕاستە. سەیرانەکە حتا و قدما ما ئیرۆ گەلەک ژما نەج مسلمانە ئێ و کە بێژێت بێ ئێ مسلمان گو پێخەمبەر باوەڕ بە هۆرێ بەرچی دێ دێ ئەو ئینسانی گو ئیمانە وا ناکەین تەبلوها بەهرەکی حتا و کە ڕۆژا ئیرۆم هەنەک هەنە بێ سەیرانە ها بێ عاقل بە قبول ناکەین بێ نەمعقول. تشتكي پێخەمبەر بێژێ بەس ئەم وکە بێ عاقل قبول ناکەین. سەیرانەکە نیڤ دنیاییە عەردێ دەیە و نیڤ ئاسمانیە. سەیرانەکە منطق وعقل تقدر تشتغلين وغيب ونبر بجعب تشتغل البرجعب تقدر حكم تكيب. حادثة كم وقت بيجد مسلمان هالبجعت بيجي كر ايجو ايماني قوي وايجو ايماني ضعيف. البيجي كي خستن كاكي كاري البر بيها بسكنين قبول كي وكي هيا قبول ناكي. سيرانك بيخمبر قالك بيد الخش جبر جوج مكة دركت نبس مكة جزيرة عربي دركت نبس جزيرة عربي إيش دنياي دركت وبري خدا أصبح أب حادثة هناك تبيشني ده حادثة الإسراء والمعراج. حادثة إسراء ومعراج قلي برام وكم امتحانك امتحانك أريد الخشبونك في خبر عليه الصلاة والسلام لامتحانك واختبارك يا مسلمان. أب حادثة هناك دبيجيت به دوزده الربيع الأول ده شيء بويام بريقو بيخمبر عليه الصلاة والسلام هري مدينة يعني بري هجرتها أباها ياقو مسلمان تيدا متفقا شو بقول نبي الرجاء شي رجاء صالة وقت بيجي هناك خلاف تيدا هيا ليا مؤكد انه بيجي بيا بيخمبر وبريقو هري هري مدينة وبشتي وفاتها خديجة وبشتي وفاتها عمي عبد المطلب وبشتي دركتاوي طائف. پیغمبر عليه الصلاة والسلام شو يبي سيرانها جمكهم شو قدسي بيت المقدس ده اللي مش كريام. Û ji wê dê derketiye. Weke dibêjin bêlateke mezin heye, sexreke dibêjin de îro ew sûretê ku Mescid derdixin ya ku dibêjin Qudsê ku dibêjin Mescid Eqsa ew xwe Qubbet Sexra ye. Qubbet Sexra ya ku lata ku Pêxember aleyhi selatu weselam ji wê derketiye asman e. Û Pêxember aleyhi selatu weselam Heşt azman birîne heta gihaye El-Beyt el-Mamûr, gihaye Sidret el-Munteha wekî ku Qur'ana pîroz ji me re dibêje. Berî ku ez werim tefasîlê vê hadîsa Îsra û Mi'racê de biştexim. Gelî bira gelek tişt hene. Beriya 40 salî, beriya 40 salî go ji me re gotibane, xelkê ji me re gotibane ku wê îro çêbin zehmettir bû behweriya pê zehmettir bû ji behweriya Îsraîl ku pêxember meselen ji Mekkehê çû çû Beytul Meqdis. Hadîsek heye ez ê ji we re bêjim. Dibêje li welatê me pêwextê ku nû metarê Qamişlo çêbû û teyarek hatiye Qamişlo yekem car teyare hatiye. Dibêje lavekî Ereb e çûye nav ehlê xwe û dibêje dibê ya cemaet min îro tiştek dîtiye û Xwedê tiştekî ecêb e. Xwedê ku ez ji wir bêjim hûn behwer nakin. Û hema kufkufa wî ye. Ku ya min tu çi dîtiye? Dibê Xwedê ez wê bêjim. Ji ber ku ez ji we re bêjim Xwedê û behwana ne nebêjim teqez dîn bûye. Û kufkufa wê dîsa. Ya bo çi bûye ka bêje ya dilê xwe bêje. Dibê ya exî bi Xwedê ez şerhê dimeşîm û hew min dî wayî xanî kewt firê. Şifit bêt û yitîr. Behsa teyarê dike. Taban heta weke roja îro, heta weke roja îro Ew însanên ku ne bi nahiyeke ilmî bifikirê ino çilo teyare difirê, çilo wezna wê kêm be û çilo weke dibêjim di nahiya ilmî fîzyayî tê de bifikirê. Heta weke îro tu nikarê fêm kî çilo ew teyare li asmanê diçe. Însanê adî ê weke xelkê weke me ê ku tefasîlê yê nahiya wê ilmî nizanî. Pêxember aleyhi salatu weselam hadîse got ji ehlê Mekkeyê re, ehlê Mekkeyê mal ecîb mayî bi hewret kir ne meqûl e. Ême beriya 40 salî gote gotibana 40 salî 50 salî wala sindoqeke a sindoqeke wilo biçûçik e ew sindoqê iştexilê. Wê alimî didî bûye. Gote gotibana wê ne wilo wê tê sûreta jî tê dibînê. Wê bêhtir ecêb bane. Ku gotiba nebe cewê sûretê însanekî li taliya gund wê sûretê ji te re derxê. Tê hê bêhtir ma bane ecêb mayî. Ku gotiba ne sûretê însanekî ji gundekî dî wê derxê wê dînbû bane keskî bawer nedikir ebed. Dûyî çaxî de dûyî çaxî de Te hadisa Îsra û Meracê got bana, wê got belê hema Îsra û Merac Xwedê gotiye pêxember gotiye em bawer dikin. Bes eva dî Xwedê bawer nakin. Hema ji vê gotin bêje bawer nakin. Bêje gelî bira îro dihnê welê bêm. Dihnê welê bê. Neqla mubaşer goçê dibêm. Gogeke li Ercentîn gog li erdê dikevê. Hekem tfîtênê tihsa goge dikê û tisa tfîtênê ya hekem dikê. Û di mela xwe dirûnce û di nefsa lehzê de ye. Ev tiştên ha zemanekî de tişte mustehîl bûn. Ne meqûl bûn. Îro merkebê fedaî ne. Merkeba fedaîya qemerê sînaîya li azmana xira dibê, li azmana xira dibê, di erdê de heta fedaî li erdê selihênê. Merkeba li azmana ye û teslîhê li erdê diselihênê. Çawa diselihênê? Çawa tehekumê tê dikê? Berê meşa ku însan ji li Şamê ku qut kiribana çûbana ji Qamişlo çûbana Şamê yan Şamê vegerabana Qamişlo muddeta nake eger bi heywana bana eger bi seyara bana roj û dem ha roj bûn heyv bûn heta qut kiribana gihabana. Îro mesafeta neqimêna Qamişlo Şamê de tayarê belkî ez bibim kêmî 40 deqî hebê. Di vê welê de gelî bira mesafet zeman kurt dibe, mesafet kêm dibe. Aqilê însan nema dibe lê ecêb mayî. Îro nêmezênin rojekê ji rojan. Me got me got ev sindoqa got naş diştexilê ev sindoqa got dibînê neqla mubaşer got dibînê fedaiyat televîzyonatê got dibînê demekê hemû milkê milkê însanê dewlemend bû. Îro di dirajê telefona xwe di dirajê telefonê îro hemû çi ketiyê nav rûpê dide ketiyê distê zaroka de îro zarok bûne milkê wê. Îden tiştê ku îro bawer pê neyê kirin îhtîmala siba bawer pê bê. Însanek tiştê ku îro ne meqûl e siba meqûl e. Pêxember aleyhî selatû weselam ji Mekkehê derketiye çûye Beyt-il Meqdis û li Beyt-il Meqdis li pêşiya enbiya li mêj kiriye. Û ji wê lê derketiye azmane. Tefasîlê rihlê dema ku Pêxember aleyhî selatû weselam nav cihê xwe de ye dibêje bê Cibrîl hatiye û heywanek pê re heye weke buraqa. Dibêje dibê heywaneke ji hespê biçûktir e û ji kerê meztir e. Dibêje dibê ez lê swar bûne û çûye çûye Beytulmeqdis. Wek me got di Beytilmeqdis de di Beytilmeqdis de dema got gihaye wê dehnê xwe nedaye Beytilmeqdis. Şeva dinya şeva dehnê xwe nedaye de nizanê ka ev deriyê wê çilo ye, şibaga wê çilo ye, nizanê Pêxember aleyhisselam selam dehnê xwe nedaye de pêşa Pêxembera li mêj dike û dirabê derdikeve çê azmana. Dibêje dibê li asmanê ewil. Dibê Cibrîl bi xelkê pêxember re aleyhî selam gihaye asmanê ewil li asmanê ewil ser disekinin. Melaîket pirse dibê me ev kî ye? Cibrîl dibêje me ev kî ye? Cibrîl pirse dibê me ev kî ye? Dibêjin dibê kî te re dibê Muhammed. Dibê me buîte dibê bûye pêxember dibê belê. Jê re derî dibe bê dibê bavê xwe Adem dibînê Adem jê re dibêjê dibê merheben bil ibn salih kurê min ê qenc bi xêr were direbe çi azmanê duwa dîsa jê re dibê bê dibêje dibê Yehya û Îsa dibînin her du jê re dibêjin dibê birayê me yê pêxember ê salih bi xêr hat. Dirabê çê azmanê siya dibê li wê dê Yûsif dibîne eleyhisselam. Yûsif jî bi xêrhatina pêxember dike, bi xêr bê birayê me ê salih ê pêxember. Dibê derdikeve azmanê çara, dibê li wê dê bi azmanê çara de dibê nebî pêxember Îdrîs, Îdrîs pêxember dibîne. Her wiha xêrhatina pêxember dike. Aleyhissalatu vesselam dibê derdikeve azmanê pênca, li azmanê pênca Harûn dibîne. Birayê Îsa, birayê Mûsa aleyhisselam ew jî bi xêrhatina pêxember dike aleyhissalatu vesselam. Dibê derdikeve azmanê şişa, vêca azmanê şişa disekin gelê min. Li wir Mûsa dibîne aleyhisselam. Ji ber ku niha çîroka vegera pêxember got vegerê ku li azmanê şişa disekine çîrokek heye. Dibê derdikeve Asmanê heftam ku li wê dê Îbrahîm dibîne eleyhîsselam. Îbrahîm dibîne û Îbrahîm dibêje dê bi xêr were kurê mî Salih. Ji ber ku pêxember Îbrahîm dibêje Ebul Enbiya. Dibê pêxember eleyhîsselatu wesselam dema ku derdikeve tê digihê Sidretil Munteha. Li Sidretil Munteha pêxember dibêje dibê çar çema dibîne. Çar çema, çem rûbar, nehr. Dibê dibîne çar çema dibîne dibêje dibê do ji wanakê batinî ne şixulê nexuya ne ê cinetê ne û do ji wana li dinyayê ne. Dibê her du çemê ku li dinyayê ne çemê Furat e û çemê Nîl e. Ji dema Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje dibê El Furat we Nîl nehranî min el cenne. Nehranî min el cenne. Û dibê di wê di wê di wî wextî de wî cihî dibêje dibê çar çar firax hatine ji min re yek ji wanakê Iraq tê de ye, Xemr tê de ye. Yek jî çeqilmast tê de ye. Ê min bêjin çeqilmast. Ah, çeqilmast e. Û yek ji welakê dibêje dibê hingiv tê de ye. Pêxember aleyh dibêje dibê yeka xwe ji welakê min neqêrim. Pêxember aleyhi salatu vesselam dirajê çeqilmast. Rabê ji pêxember re dibêjin dibê eva ya safî eva ya weke dibêje dibê ya gelekî zelal û eva fitreta ku te û ummeta te înşeallah hûn ê li ser bin. Ji paqijbûnê û ji zelalbûnê. Û dibê li wê dê Xwedê Teala pênceh ferzî limêj li ser misilmana ferz dikî. Pênceh. Dene welê vegerî bila pênceha. Baş e çilo bû pênc em ne çîroka îzan. Bi Pêxember aleyhi salatu vesselam vegeraya. Dibê dema ku vegeraya her dîsa li wa wa azmana te vegerî. Dibê dema ku gihaya azmanê şişa li cem Mûsa. Mûsa jê dipirse dibê haya Muhammed. Xwedê Teala çi da ummeta te û da te? Dibê Xwedê Teala pênceh pênceh Fakat bê li mêj ser min ferz kiriye. Divê ya Muhammed, ya birayê min, ya Muhammed li Xwedayê xwe vegere. Li Xwedayê xwe vegere û jê bixwaze ku hinekî ser we sivik bike. Divê Pêxember aleyhi salatu vesselam divê vegereye, divê Xwedê Teala deh ferz daxistin. Xiste 40. Bê vegeraya, dîse gihaye Mûsa, Ha, ya Muhammed, çilo çêbûm? Got, Bê bi Xwedê xiste çil. Got, Lê vegera, dawa kêmbûnê bike. Divê dîse vegeraya, got, dawa, got, dîse deh lê kêm kirine. Got, vegeraya cem Mûsa, got, dîsa û dîsa û dîsa heta got bûne pênc ferz. Heta mane pênc ferz. Divê vegeraya cem Mûsa, got Mûsa divê ya Muhammed vegere pênc gelek in. Vegere ummeta te nake. Ummeta te wê li meja fecrê saet neh kin. Wê saet deh kin. Wê ummeta te her pênc ferza xine ser hev de. Nakin gelek e. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibêje, dibêje besa ez bêje ez şerm dikim ku inu ez zêdeyî vêna ji Xwedayê xwe bixwazim. Dibê dema Pêxember aleyhi salatu vesselam azmanê dinyayê qut kiriye hatiye vegeraye li dirabê Pêxember aleyhi salatu vesselam weke dibêje dibê melaîket bang dikin dibê weke dibêje dibê ana ser misilmana ferz. Ev pênc ferzî hene ke. Dibêje gelî bira di vê sefra ha de û di vê çûna ha de û di vê derketina hayî mubarek de ji Pêxember aleyhî selatû weselam îbada wehîd got azmana ferd bûye li mêj e. Ruknê esas di Îslamê de li mêj e. Li mêj e ya ku Xwedê Teala Pêxember aleyhî selatû weselam dê Buniye l-Îslamu ala xems, eş-şehadeteyn, eşhedû en la ilahe illallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah ve îqame-s-selah. Ew e ya ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, dibêje dibê el-ehd ellezî beynena ve beynehum yanî tiştê ferq cawaz di qibêna me û li misilmana de li mêj e. Gelî bila însanek ku ne bilbêjê tu çilo zan bî ku misilman e? Bi rojî bê nexuya ye, bi qencbûnê bî nexuya ye, her kes qenc e. Keçik belkî bi şerpa xwe bê wela misilman e. Însanê filah ku selîbê xwe li xwe kêm wê bê misilman e. Însanê cihû ku şexta xwe bide ser serê xwe tê bê însanekî cihû e. Însanê filah wê bê filah e bi selîbê xwe. He? Lê însanê misilman Tiştê wehîdî ku xuya ye ku ino însanê însan tê de xuya bî ku ino ev ser dînê misilmaniyê limêj e. Wextê limêjê were rabe limêja xwe bike. Ew îbadeta ku Xwedê Teala li ser însan ferz kiriye û înşeallah di rojên werê de em ê li ser bisekinin ser limêjê û tefasîlê limêjê înşeallah Teala. Gelî bira Pêxember aleyhî selatu weselam dema ku hat Dibêje, dibê tî bûye birê de, qafîlek birê de dîtiye ava wa bi xwarê ye cerrê ew razayî bûn hej jê nebûn. Dibê dema ku Pêxember aleyhî selatu weselam hatiye û gihaye hatiye Mekehê di roja duwem ji ji wa re gotiye wela ez çûme Beytil Meqdis. Ez çûme Beytil Meqdis ez çûme Qudsê. Îsraa min çêbû ez pê çûme Beytulmeqdis. Dibêje gelî bira dêrê welê bê. Pêxember aleyhî selatû weselam ji ehlê Mekkeyê re negot ez çûme asmane. Got ez çûme Beytulmeqdis, ez çûme Îsraê. Dê vê celbê de Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dema got bê Subhanellezî esra bi'ebdihi leylen minel mescidil herami. Ila al-Mescid al-Aqsa. Baş e. Bi rihê xwe çûye yan bi cismê xwe çûye? Bi laşê xwe çûye. Ulema dibêjin, dibêjin bi laşê xwe û bi rihê xwe çûye. Çima? Dibêj ber ku wextê ku dema ku ji ehlê Qureyşê re got, ji ehlê Mekkeyê re got, ku wela ez çûme Îsra û Me'racê û got wela ez bi rihê xwe çûme. Alim û nedime ecêb may. Tu bi rihê xwe çûye, ez jî bi rihê xwe çûme. Tu di xew de çûye, ez jî di xew de çûme. Wê dema ku Pêxember aleyhî selatû weselam çûye û gihaye û hatiye, ehlê Mekkeyê mane ecêb mayî, ji ber ku ji wan re gotiye, No, ez bi laşê xwe çûme. Ji me tiştekî ecêb e. Ehlê Mekkeyê gelî bira. Mane ecêb mayî, tiştekî ne meqûl e. Tu çi dibêjî? Mesafeta di neqebêna Mekkeyê û di neqebêna Qudsê de heta got herê werê. Heyvin, sê heyvin, çar heyvin, pênc heyvin, heta got herê werê. Çilo tu çiyo hatiye û tu veke tu çeveke de çiyo hatiye. Ve ji wan negotiye ez çûme hatime hê cihê min germ e. Çevekê de. Çûye û hatiye bawer nakin jî. Ehlê Mekkeyê gelî bira dîtin ku ev însanê hana dîn bûye. Muhammed avêje nû dînbûna wî xuya kir. Nû bê eqiliya wî xuya bikê. Tira vê vêce dixwazin vê çîroka ha bixin furset ku herin vêce ne bes Muhammed. Xelas Muhammed dîn bûye em elqê xwe jê wî terk bikin. Em herin vêce cem misilmana em wan misilmana ê ku bawerî pê yanî ne ew bê eqilê ku pê bawerî ne em herin vê çîrokê ji wan re bêjin. Deqela ew bibînin bê nebiyê wa û pêxemberê wa nake çiqasî bêeqil e û çi însanekî gihaye çi mistewayê ji dînbûnê çûye Qudsê û vegeraye û çi eterê da. Ew eqil qebûl dike bawer kin zehmet e. Ne însanekî baweriyê pêxember bêne bawer nake. Weke nefsa hedîsê weke me jor got beriya 40 salî got jineka got bana însaneka çûye Qamişlo ji Qamişlo çûye Şamê û vegeraye di saet û nîvekê de bi teyarê 40 deqe çûye hatina divê saet û nîvek çûye hatiye bi saet û nîvekê de ne meqûl e ne meqûl e ebeden aqil qebûl nake. Lê îro got xelkê dibêje, dibe wela ehlê Qamişlo çine Qamişlo çine Şamê û divegerin saet û nîvekê de dibe wela teyara wela teyareke xuya kem ne. Teyara teyarê Rûsî ne yê xirabe ne. Teyareke ku nû bane, teyareke şolê cam bane, wê xiyalê ser saete wê çêrê. Aqilê te vêce pêşketina te aqilê te qebûl dike ji tişta re pêş ketiye. Îro ehlê Mekkeyê got ji wan re bêje, dibe wela însaneke nebe bi teyarê, nebe bi kerê, nebe bi hespê, nebe bi buraqê, he? Ji wan re bêje bi yek ji ehlê Mekkeyê çûye Mekkeyê û vegeraya ji Qudsê û vegeraya çevekê de wê adî ye. Çûye hatiye adî ye. Taban ew kesê ku û dixwestin muşrik ku yekem însan bixwazin dilê wan de hebû ku dest ji pêxember berdê. Ji ber ku ew ku dev jê berdê wê misilman gelek wê çav dê wê dev jê berdin. Ebû Bekir Sidîq bû. Berê xwe dane cem Ebû Bekir Sidîq û bi xurtbûn û bilez çûn ji bo ku hatê ku muhawele bikin Ebû Bekir bihêlin ku dev ji pêxember berdê. Ji ber ku bi devjêberdina Ebû Bekir ku dev ji pêxember berdê wê gelek însan pê fitne bin, wê gelek însan dev ji Îslamê berdin. Baş e gihane Ebû Bekir. Ji Ebû Bekir re gotin. Û xwe Ebû Bekir jî dîtin. Çi re gotin? Û Ebû Bekir çi li vegeran? İnşaallah Teala bi xêr û selamet hefteya werê de em ê dine xuyakirin û mewqifê pêxember jî û mewqifê misilmana jî û çi ehdasê ku dûv weke divê hadisa Îsra û Meracê jî ketin İnşaallah Teala. Ya Rabbî tewfîqa me bidê ku em roja Remezana xwe tevdekî bigirin. Ya Rabbî dê û bavê me efû bikî. Ya Rabbî tu zarokê me û ehlê me û cîranê me tevdeka hîdayet bikî. Ya Rabbî tu bêlê ku ev Remezana ha ser me bi derbas nebe illa tu gunhê me tevdeka efû bikî ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbî Çi însanekî gunehkar, çi însanekî weke dibê qusûra wî îltîzama wî îbadeta wî de hebe, ya Rabbî ku dibê lê ku divê Remezana hanakê de li xwe vegerê û berê xwe bidê te ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbî tu me û jiyana me û heyata me ser şopa Pêxember aleyhî selatû weselam îhya bikê û di heyata me û jiyana me li ser riya wî û sunneta wî ava bikê. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.